Malê ve gelî ji me de hûn ê bibexşînin. Wedê me li heye dirêj em ê li dîlana xwe saetekê de jî bidin reqisê. Hemadanê şayê bi îzna te. Way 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 way. Dara min raza pişto malê we ve Agirê evînê li we sar nebe Adir bixwaze ji dê û bava Têdî herî helalê xwe re. Way way. Selametî be eşq û şav e Mala me tê de ewleda şav e Bûka delalê te xweş hevalê Bûka delalê te re werdelê Bûka delalê te xweş hevalê Kerem ke tu wey ji malê derê Dara min raza pişto vanê we be Agirê evînê li we sar nebe Agir bixwaze ji dê û bava Dînî herî helalê xwe re. Hemadanê şayê dîsa bi îzna te. Îro ev daweta me delal seba kê seba her du gulê me ye. Em bi îzna te tê tasekê pêş de bînî yan çawa em gazî her du gulê me bikin. Bira bên ser textê sifra şayê. Dema bibexşîne gerekê helê bûk zava bira bisekinin rehetekê. Ez ê bi sê giliya bona wana bêjim. Kerem ke. Û em ê wana bine rûniştandinê de. Kerem ke. Ez cimeta xwe re, cimeta miletê xwe re gele şad dibim û xirab dibim. Ez şa me wekî ez kurê wî miletî me, ez şa me wekî ez ji wê kubra miletî me, ez şa me wekî ev bextewariya ser nava rayê min de, nava xwîna min de dikele. Bira Xwedê vê şevê mibarek pîroz ke, bira her gulê me gulê Xwedê nasê bin, bextewar bin, ser belkî ku kalê pîr bin, pêşa kewana kur û qîzên be, rizq û nisîb be, tifaq be. Xwedê bike yekê nav me de gelek şayê wa bêne standinê de, Heva miqdareke rastiya mala Xwedê cem evre sêrozkê de şayê lê hatine kirinê de bira Xwedê bike weke em timê wan şayê sefra bine derbas kirinê de. Daha cozgê mala aliye bira ser wana be. Gelê bira. Çiye qîza hesir, cara em diçin, digerin, gelek bextewariya xwe didine kifşê de weke em gerekê qîzeke esil bîne ocaxa xwe de, bîne malbeta xwe de. Çiye hîmê qîza esil, çiye kubra qîza esil, çiye bextewariya wê ya. Qîza esil ew çaxê dikeve malbetekê de, çaxê dikeve ocaxê de, ew dibe hîmê wê ocaxê, ew dibe rizqê wê ocaxê, ew dibe sisleta wê ocaxê, ew dibe tifaqa wê ocaxê. Qîza esil ew dibe rizqê wê ocaxê, ew dibe mêvan hiza wê ocaxê. Ew qîza esil e wekî dikare nanê miriya wê ocaxê wê malê bide derxistinê de. Bila Xwedê bike wekî ew qîza îroyê ketiye ocaxa Girîşê remetî de rehma Xwedê bira girîş be. Wekî ketiya ocaxa çîla xwişk de çîlê goyte ser min e çîlê. Çîlê goyte hey carna ser min be. Em gelek şane te re bila rehma Xwedê mêrê te be. Lê tu bona zarê xwe hatî kifşê de wekî hindê hingavî. Îro te kurê xaniye ber zewacê de bira ewna bextewar bin ewna. Xwestina me gişkê ew ye ke miwekilan wekî qîza esil bikeva ocaxa te de pê re Firnaq bî û baş bî, bextewar bî, orta wan de hizkirbûn û bextewarî hebe. Orta wan de merîfetî û qedir, hurmet û şanetî hebe. Ewna wekî baş bin, hûn û xiraniyê xwe hûn ê hev re daha baş bin. Em ê bi cimatê re daha serfiraz bin. Em ê komê re daha bextewar bin. Em ê li gelê bira. Gelî komê, gelî tifaqê, em ê li saqê herd gulê me, bira, bextewar bin hev re, gulê Xwedê nasê bin, rizq nisîb bin, bextewar bin, salke mayîn, van çaxa jî wek em bona bedena wan re şa bin. Saqê herd gulê me ye, tûşî lêxin gelî birayî din, aga ça dixwazin bine derbas kirine. Wê wese bibe, deh deqa para min, nîv saet para we. Weke em hev re şa bin, hev re hev fehm bikin. Dawe kerem bikin. Disa jî ev ê stranê em bi dil û can pêşkêşî her du gulê xwe dikin. Çepkê we. Bê te gulam bê av maye. Bê te şevên bê xew maye. Naxwazim şev û rojên bêyî te. Naxwazim jiyana bêyî te. Were hemêzke emrê min. Navê xwe lêke ser dilê min. Xêncî te ez kesî hez nakim. Dilê xwe kesî re venakim. Were hemêzke emrê min. Navê xwe lêke ser dilê min. Xêncî te ez kesî hez nakim. Dilê xwe kesî re venakim. Ya tu zanî ça te hez dikim, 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 tu dilê min, evîna min. Ya tu zanî ça te hez dikim, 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 tu dilê min, evîna min. Bînin wê darê bîne, reng û reng bixemlîne, gava bext û miraza, Xwedê bide xêr xaza. Bînin wê darê bîne, reng û reng bixemlîne, gava bext û miraza, Xwedê bide xêr xaza. Hûn were vê davatê, dengê wê çiqas xweş tê. Hûn were vê davatê, dengê wê çiqas xweş tê. Bila dinya me rabê meçinde rawestê. Demalekê çêkin heta roja meçê. Lê bava te xwe kirin ji agir û avê. Bila we helal be em hekê dê û bavê. Bila dinya me rabê meçinde rawestê. Demalekê çêkin heta roja meçê. Lê bava te xwe kirin ji agir û avê. Bila we helal be em hekê dê û bavê. Mala bava çeçiye razar gel mala bava. Bînim vê darê bînim, reng û reng bixemlînim. Bînim vê darê bînim, reng û reng bixemlînim. Dara bext û miraza, Xwedê bidî xêr xaza. Dara bext û miraza, Xwedê bidî xêr xaza. Were şayê mêsekin, bûk zavê bimbarekin. Were şayê mêsekin, bûk zavê bimbarekin. Gidî xatir bixwaze pêşê mala bavê. Bila te ra oxir bedena ra dilê bavê. Lê bava tu xwe kirin ji agir û avê. Bila te helal be mekê dê û bavê. Gidî xatir bixwaze pêşê mala bavê. Bila te ra oxir bedena ra dilê bavê. Lê bava tu xwe kirin ji agir û avê. Bila te helal be mekê dê û bavê. Meriv hatine vira da vê şayê xwe dengê we girtine, hatine wekî dixwazin awaza we pê bihesin û ça lê dixin. Bira Xwedê vê şayê mibarek pîroz ke. Xwedê bira bextewariyê bide. Xwedê bike awa şayê we ocaxê miletê me de kêm nebe. Timê em bikaribin nava şayê we de bextewariya miletê xwe bibînin, zireta miletê xwe bine ber bext miraza de, şayê wana bine derbaskirinê, kubra wana re şa bin û Xwedê bike hekî bedena wana jî be, em îro bedena bona bedena wana jî awa şayê we bine derbaskirinê. Ez hîvî cimetê dikim, hîvî komê dikim, hîvî bira û pizmam xêrxasa dikim. Herkî cem min nayê standinê de weke navê merivekî hilnadim, navê du meriva hilnadim, navê sê meriya hilnadim. Yeko yeko navgotinê nakim ê de. Ez dixwazim bira cimet xwe re şa be, eşq be, şayê bide derbaskirinê de. Hîmilî bona me îro me re lazim e em şaya xwe bine derbaskirinê. Em ê sibê şaya dida bine derbaskirinê, bine. Dirêjkirinê de hingî dî em ê bikaribin xwe re salxê camêr aldin vexwin yeko yeko, salxê mêra aldin vexwin, salxê tifaqê vexwin. Lê îro şabûn ev e wekî em şaya xwe bi cureyê miletê xwe dine derbaskirinê de. Em kurê miletê xwe, kurê Êzdî, Berxê Sultan Êzdî tê sor. Wekî em du meriv jî kêleka hevdu rûdinên, em du meriv jî kêleka hevdu rûdinên. Salxîkî, du salxe herkê me xwar, em salxa sisiya ez ses salxa mala Adiya hildidin ber. Bira mala Adiya serê wana me re xweş be. Ya cimetê başqe wekî dêr û mizgeft in, ya me şikir ziyaret û ocaxê me hene. Em serê xwe ber ziyaret û ocaxê xwe datînin. Em kubra me ya ziyaret û ocaxa ne. Bextewariya me ya ziyaret û ocaxa ne. Nava miletê me de, nava mala Adiya de xaqa tiştê ecîmayî hene wekî nawûka pêşiya wê ya nikare şer ke. Ez îsal çûme gunda, çûme ser mezelê miriyê xwe, bila rehma Xwedê miriyê me temame be. Isa jî cem hate standinê min qirar kir wekî ez herim ber mala cin teyar bêm. Gundî cînarê me çûbûne wê derê û em ê jî herin çima na bexek destê me de tune em herin qurbana mala cin te her bidimê. Ez çûme wê derê de duerê binêre çiqas cimatê dereke tên wê derê de wekî meriyê xwe qenc kin. Nawika wekî haqa mezin e, doxdirî haqa mezin e, nikare pêşiyê bide şerkirinê de lê ziyaret û ocaxê me kubra miletê me Haqa qewate wekî nexweşiya dergî lapî çetnayê de dergî teng de derdixe û tîne. Bira serê me qurbana ziyaret û ocaxê me be. Bira mala adiya me re xweş be. Îro vira Svêrlovskê de restiya mala Xwedê cem e şêx û pîrê me jî hene. Îro birakê hêja jî dîsa nav me de hizûr e. Têmoyê bira Xwedê me bêwî neke. Fireqetîke mezin e bona me, xwe mezin e bona me. Me Xwedê me bê. Mirîdxane bira bê mala Adiya nebin. Bira daha dirûzgê mala Adiya jî destê wana ber pala Êzdîxanê be, ber pala Mirîdxanê be. Wekî em tifaqa xwe re şa bin, em qewl û beytê xwe re şa bin, em Mirîdxane û mala Adiya re şa bin, wekî hev re nav me de tifaq û hizkiribûn, rastfehmkirin hebe, Xwedê bike û nav me de perda şermê hebe. Eşqa mala Adiyan e, ez hîvî komê civatê dikim. Xinamiyê me hûn ser çavê me re hatine. Kê kî derê hatiye bira ser çavê me re hatiye şahî ocaxê we malê we qapiyê we de hebe. Em îro ku daweta kurê Êzdî didine derbaskirinê û teqla Êzdî jî derbas dikin şahiyê xwe. Wer ku ez di nava civatê de hatiye standinê de hinekî cûrek cûrek hatine standinê. Digotin berê gehekî perde biketa orta xûşk û dayika de. Lê dar nîne weke em qîz û bûkê xwe dibînin, xûşk û dayikê xwe dibînin, wan re eşq dibin, wan re şad bin. Axir ewana bedewbûnê didine vê şayê û ew şayê jî me re hezkirbûn û tifaqê û bedewetî dide me de bira xwedî bike weke em hev re firnaq bin, hev re eşq bin, hev re şa bin. Eşqa mala Adiya ne bine min. Timo kê min re firqê tine kîjan kurê mala Adiya jî cewab bide bona min firqê tine. Lê timo ez ê cewdarî bime cem te de. Erê birakê min. Cewdarî bime cem te birim. Eşqa mala Adiya ne giş hev re ramle ser darê biye gelî bira, gelî xêrxwaza. Kerem kir. Xwedê bê qedrê we neke gelê bira. Xwedê em razê we bike. Çaxa raz bextewarî. Cimata me yî delal Evdo tas bi yanî tasa mal adiya. Bira da mala adiya bira miletê me ser û ser ke. Da mala adiya herd gulê me bike. Îro bira miletî me re xweş be cimeta me. Bira pêparên pêparê xêrê be bona dereqa şayê. Bona bisk û qurbana. Bona sûde dinyewiyê. Lê Xwedayê jo bike cimeta me. Bira şêx û şêx be. Pîr û pîr be, mirîd û mirîd be. Bira sê ferq de bira qewî qedîm be. Xweda jo bike terîx mala adiya bona dereqa şayê keleka miletê xwe bisekine. Bira çoka miletê me ber textê şayê bira kêm nebe. Xwedê em razê em razxaza bike. Ez ê dayakê bikim boy erd gulê me bira gulê gulê Xwedê nasiyê bin. Kurê siya bûye bira peya nebe. Kurê deya bûye bira deya neçe. Kurê bi mal û rizqe bê mal û rizq nebe. Kurê bê seriye bê serî nebe. Kurê herb kurê êzdiye toqiz bira sêwî dabe. Şerfedîn bira mirazê mirazxaza bike. Mirazê ha cimata me rûniştî bike. Gey lawka, ez îro gelekî şam e. Şehrê Êkatîrîbûrgê de derba pêşî hatime, ew cimata me, ew rewşenbîrê miletê me yê Êzdîxaniyê, ev tivaqa kulê Êzdîxaniyê bila qewî qedîm e. Xwedê mirazê we bike, Xwedê çerxa we rast bigerîne, Xwedayê jo bike keda mêrê Êzîd bona dereqa şayê bê xerckirinê. Xwedayê jo bike keda mêrê Êzîd bona qurbana bê xerckirinê. Xwedayê jo bike keda mêrê Êzîd bona ha tivaxê cimata hezkirina rûniştina dorbera we bila Xwedê mirazê we bike. Da mala adiya ha cimata rûniştî bike. Ha dala mara miraza, mirazê mirazxaza ji mala Şêşims. Îro xayê miraz ji mala dara mirazan ev mala Şems e. Şems xayê me, milet e, cimata me. Em îro wekî ez îro Şêxê Şêxûbekra me. Guman Xwedaya jor e. Şems xayê me miletê Êziyan e. Her terîqekî maşê wî heye, her terîqekî borcê wî heye, her terîqekî dereca wî heye. Xwedaya jo bike terîq mala diya boy miletê xwe Êziya rast xwe ke, rast rûnê, rast rabe dereca miletê xwe bira derbas ke. Ilmê me de tê gotin gelê di û xwişka gelê omida miqatî ewladê xwe bin, miqatî zarê xwe bin, miqatî qirarê xwe bin. Ilmê me de tê gotinê de divê xezîna çep û rast e, divê mala adiya qewza rast e, divê mala adiya mîtxanê re nege sibxêr e, tê de ca nezar nemat û xêr e, wekî mala mîtxanê boy me balbaw e. Xwedê em raz bike, Xwedê çerxa we rast bigerîne.